Metta Beşa Duemin. İcar di dema Herodes padişah de çağı İsa li Beytlehema cihûstanê çêbû ji rojhilat stêrnas hatin Orşilîmê û pirsîn. Ka padîşahên cûyan êko çêbûye li ku derê ye? Me li rojhilat stêra wî dît û em hatin ku biparêzin wî. Gava ku Herodes padişah ev yek bihîst, ew û hemû Orşilîm jî pêra bizdiya. Wî hemû serekên kahînan û şerîatzan li hevdû cîwandin û ji wan pirsî: Ka Mesîh wê li ku derê çêbe? Wan jê re got: Li Beytlehema cihûstanê. Çimkî bi destê pêxember wiha hatiye nivîsîn: û tu, ey Beytlehema li welatê Cîhuda, tu di nav serwerên Cîhuda da bi tu awayî ne ya herî kêmî. Çimkî ew serdarê ku şivantiya gelê min ê İsraîl bike wêştera be. Li ser vê yekê Herodes bi dizî gazî stêrnasan kir û ji wan qenc hînbû ku stê kîngê xuya bûye. Di pey de wî ewşandin Beytlehemê û ji wan re got: Herin û qenc li zarok bigerin. Gava ku we ew dît, haya min pê bixin da ku ez jî bêm û biperîzim wî. Piştî bihîstina gotina padîşah ew ketin rêya xwe. Ew stêra ku li rojhilat dîtibûn li pêşiya wan çû, heta li ser cihê ku zarok lê bû rawesta. Gava ku wan jî stêr dît, bi şahiyekî mezin dilgeş bûn. Ew ketin malê û zarok bi diya wî Meryemê re dîtin, çûn ser çokan û perizîn wî. Sindoqa xwe ya xezînê vekirin û diyariyên ji zêr, cewîşêrîn û mûrî pêşkêşî wî kirin. Piştî ku di xewna xwe de hatin tembîhkirin, da ku ve negerin ba Herodes, ew di rêyekê din re çûn welatê xwe. Piştî çûyîna stêrnasan, milyaketekî Xudan di xewnê de li Ûsiv xuya bû û jê re got: Rabe, rahêje zarok û diya wî û bireve Misrê. Li wê derê bimîne, heta ku ez ji te re bêjim. Çimkî Herodes wê li zarok bigere, da ku wî bikuje. Hingê Ûsiv rabû, raheşt zarok û diya wî û bi şev çû Misrê û heta mirina Herodes li wê derê ma. Ev çêbû, da ew peyva ku Xudan bi devê pêxember gotibû bê cih. Min ji Misrê gazî kurê xwe kir. Gava Herodes fêm kir ku ji aliyê stêrnasan ve hatiye xapandin, gelek hêrs bû. Li ser vê yekê, tam li gor wî çaxê ku ji stêrnasan hîn bibû, li Beytlehemê û li hemû der û dora wê fermana kuştina hemû zarokên kurîn ên 2 salî û ji dudiyan biçûktir derxist. Hingê ew peyva ku bi devê Yeremya pêxember hatibû gotin hat cih. Ji Ramayê dengek hat bihîstin, şîn û girîn û li xwe xistin. Rahel ji bo zarokên xwe digirî û ew naxwaze bê aşkirin, çimkî êdî ew tunin. Piştî ku Herodes mir, milyaketekî Xudan di Misrê di xewnê de li Ûsiv xuya bû û got: Rabe, rahêje zarok û diya wî û vegere welatê İsraîlê. Çimkî ewên ku li kuştina zarok digeriyan, mirin. Îcar Ûsiv rabû, zarok û diya wî hildan û vegeriyan welatê İsraîlê. Lêgava wî bihîst ku Arxelayos di cihê bavê xwe Herodes de li ser cihûstanê bûye padîşah, ew tirsiya ku here wê derê. Piştî ku di xewnê de hat tembîhkirin, bi aliyê herêma Celîlê ve çû. Li wir, li bajarê ku jê re dibêjin Nisret bi cih bû. Ew çêbû, da ku ew peyva ku bi devê pêxemberan hatibû gotin bê cih. Wê ji wî re yê Nisretî bê gotin.